Guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal dema xweş bê. Ez Buşra Hamid bi we re me di bernamaya Jin Dikarê. Guhdarên hêja em di xeleka xwe ya vê heftî de mêvandariya jinekî ew jî ji bajarê Dêrikê ye. Em xêratina te dikin. Sax bê spas. Tu dikarî jî guhdarên Hêvî FM re xwe bide naskirin? Ez Newal Silêman im. Ez ji bajarê Dêrikê me. Ez xêrhatina Radyoya Hêvî dikim. Ez endama Yekîtiya Jinên Kurdê Sûriye me. Yekîtiya Jinên Kurd Sûriye kengê we demezrandiye? 2012 de. Belê îro karê we çi hûn çi karî dikin tê demê? Em dewletê tewhîd vekin ser jinê re û ji zaroka re em dewletê seqafî divekin sen yê siwaqa li cime hene yê xiyata ne yê kuafêre ne yê kompûterin yê loga yê îngilîzî hene ev dewletê hel cime hene. Belê hîn dibînin ino xelk wera mutecewib in. Em bînin yanî xasten behtir dewleta ve yanî îmkaniyete vî wextê me de pişkî îmkaniyetê alemê nîn her kes yanî herê dewleta vekî xisûsî û ev diye behtir yanî behtir em iqbalê ser dewleta dibînin. Ino bi îtîbar dewletê me mecanî ne em iqbalê behtir ser dewleta dibînin feydekê jî dibînin. Ne hemî emara re bes behtir yanî luxa emrê zarok jî yanî 10 salî, 6 salî, 7 salî bêhtir wa emre de tên yê luga û banî de yanî bes eno dewretê xiyata û kuafêr ew 18 û banî de tê dikar. Yê tê li cem me mamostayê li cem me hemî bajarê Dêrikê ne û hemî feqîra tewî tên yanî tewî tên dewleta û eva didin tiştek tiştek bi heqî ne hemî tewî tên mecanî dewleta divekin yanî mekteb me mecanî û ew nefs şî tewî tên ne ekîd e ne her kes yanî yanî te ey meşrûekî divekê te ey tiştekî bikê ekîd e ne miyê bil miyê nacihe û ekîd e ne her kes pê re min dicawabe jî bes nisbet karê bêjê ser 80 bil miyê re yanî iqbal heye ser. بريا ده روجكي تقريبا دكتور يعني من اسبوعك صحي مجاني ما تشكر الدكتورة اطفالها طبعا يزاروكا يوميا دكتورة الجمة مكتبي بي سي ساعة داني عصري دكتور مجاني دهاتن على زاروك فحص ذكرن مختلف الشرائح بين يعني نمحدد بينا يعني علاجي عن حمي ضمن منطقة دبين طبعا ودرمان نفس الشيء بس وصفة دنفيسن صيدلية صيدلاني جي اري كاربين مراي ديركي او جي درمان جي تبدا مجاني بي صيدلية ديركي تبا يعني حمي. اب چالاکی فرنگی خلق ورا متجاوبين. اقبال قلكي سر يعني سر فيتش هبي قالك هبي وضعي وانا خوش بين يعني تخواست نورن يعني بشي دكتورة درمان دنفيسن وصفاتها طبعا كتشكا اندامي اتحادي او وصفات برن صيدلية. Ji we re teserifandin her sedelîkî hineka du wesfa hineka sê wesfa hemî te taban alîkar bîn me re bes hineka çar wesfa hinek pênc wesfa jî hebîn yanî keyfa wa jî dihate yanî ew jî vê çitê keyfxweş bîn û alîkarê alemê bikin. Cem dewran ha heye di dewre jî hene îqbal gelek ser dewrê siwaqa hene yê ajondina tirimbêlê du grûp hene yanî isbu'ê de du mecmûe hene du roj e yanî isbu'ê du roj in. Şofêreke ew jî tewî teban wî jî hatî alîkar bê me re. Rojê çend saet in? Saeteke rojê, isbu'ê du roj in. Ehe keçin yanî yê xort jî yê xort jî talebe kirin bes me dixwest bêhtir em keça yanî bielmînin. Bil'adî dewratê me heyvê meselen em dewrekî dimeşînin yanî bi şekil am mesela kuafêre dewreke komputer dewreke bes siwaqa gelek îqbal ser heyvê me kirin di dewre heyvê de. Ekîde gelek feyde jê didin yanî gelek jê hene nikarin di vî wextê me de herin Hesekê mesela xwe bielmîne wê derê an herin Qamişlo xwe bielmînin vê dê dixwazin vê dê bielimin û herin wê dê şehadê xwe derxin yanî ji wa re xweştir e mirtehtir in weda biçikî nexweş e. A yanî ku yê bielimê taban wê here wê dê yanî ya me li cem me bes telîmî ye eleqe me şehadî nîne bes vê derê yanî xweş dielimин bes dielimîn û herin şehadê xwe wê dê musabeqe yanî keladê. Musabeqa xwe qedimîn û şehada xwe bistînin. Nêrîna min de jin vî wextî gihaye asta gelek bilind yanî bes hê jê re divê. Yanî niha berê jin mamosta bî, jin diktor bî, jin Muhendîse bî bes niha yanî jin meselenê Îtîhad Nîsaî de îro kar dike, yê warî siyasî de kar dike, yê dirajê dirajê çek meselen bes hê ji me re divê yanî nêrîna min de hê ji me re divê. Gelek tişt hene hê em azad nebîne tê de ne mesele te eno bes te derkeve îro ji derve. Tu herê îro mektebê saetkî tu rûnê tu karekî bikê gelek tişt hene em hê girtî ne mujtemeyê me mujtemeyekî şerqî ye yanî em hemî tiştî de em ne ser reheta xwe em dikarin bikin yanî gelek tişta em dikin jî em diveşêr em dixwazin em ditirsin hinek xelet fêm bikin yanî va tişta di karê me hene em seherekeke me zêde em derkevin derketinekî zêde em derkevin derna de cihna de em naxwazin alim xelet va tişta fêm bikê em va tişta diveşêrin jî yanî ne hemî cara em azad in tişta em dikin em hê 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 ji me re divê. Zilam a yanî teban tu nika ji mal derkevî îro bê zilam yanî wek em gotî te mujtemeyê me şerqî yanî gelek tişta de em em dikarin derkevin û û em bikin bes gelek tişta de dîsanê em bê wa em nika bikin yanî ji ber nêrîna wa de nayê fêmkirin xelet an tiştin ji wa re neçin xelet meselen arîkarin me re teban gelekî bes ne dikarê bijî serî sed meselen ha îro ew ew arî min nekê Yanî ez ke jin îro zarokê min hene mujtem yanî wacibê min îctîmaî heye di aîlekî de me yanî divê ez hej zaroka hebim divê ez hej malê hebim wacîbatê zilam hene mesela divê ez pêk bînim yanî ku ew gelek tişta kêmayê min ku yanî lê nebûrînê ez nikarim ekîde yanî ez nika her tiştî bikim ez nika zaroka meselen yanî ke zaroka kamil rakim û ke siyasî ez kamil rabim û ke meselen barê zilam de ez kamil hemî tiştî rabim ila kêmayîn hene yanî tê de welew hindik bê jî yanî. Bes ku ew li min nebûrînî û arî min nekê va tişta de ekîd ez nikarim bikim tenê. Çi astekên dikevin pêşiya karê we de hîn li Yekîtiya Jinên Kurd de? Bêhtir ewaqî me bêhtir bêhtir nehiya madî ve heye yanî te ey meşrûekî bikê te ey te ey tiştekî bikê te pê rabê yanî ku tiştek madî nebê te nikarî yanî mesela ha meşarî'ê me yê heta niha hemî yanî hemî mecanî ne. Yani meşarî'ê doktora me re arî karin mecanî meşarî'ê meselen dewratê mamosta tên din tev mecanî ne. Em yanî em yewmiyen li mektebê hazir in, em mecanî diçin yanî. Yani em karên pê diravin hemî heta niha mecanî yani ku ez bijim ku çitek madî hewa ne me yê bêhtir karîban biherikin. Yani di wextê herbê de tu çitek madî arî jina nekê tu çitek yani ne hemî cara di herbê bizzat de nêrîna min de di herbê bizzat de tu piçkî madî jî arî wa bikî. Yani giranbîna es'ara zarokê wa bî ku hecirîne çûne zilamê wa gelek hecirîne ne hazir yani tiştek madî arî wa nekî jî manewiyên hemî cara ne kafî ye vê çita. مشاريع em dikin tev yani em tev reya eglebîye îdareyê dixwazin yani ne reya ke jinekî tenê mesela naxwazim kevin xeletiya de ta astengî me nîn welê bêhtir nahya madî ve em yani meşarî em pê dirabin em dikarin pê rabin yani çi bê yani yani çi bê tê de em dikarin rakin weke yani berê niha min gotî mesela destpêka de mekteba yani mekteba xwe tev me hazir kire yani me xiradê te mesela ke dibêje xiradê mektebê ne me kirîn ke dehan me dehan kir mesela yani hemî tiştê pê em pê dirabin em ne hewce zilametê tê de ber min bes madiyen ve meşarî'ê me nayên mewlandin pê yani gelek meşarî hene em dixwazin bikin ji jinê re ji zaroka re bes madî jir. Dixwazim jin pişkî ji vê vê mezra me yani ya şerqî ya berê yani welew me negotiye em mujteme'ek şerqî derabîn ekîd em nika miyê bi miyê em jê biqerin yani va tişta bes lew yani piçkî jê biqerin va tiştê he yani îro jin ne her kes dikarê mesela em jin serê sed jin dikarê warê siyasî derabê di malê derabê mumkin e her kes ne weke hev bê. Yani bes wextê yek dikaribe gerek jin demê bide jinê, jin neşikîne vê çiteha yani kekê mayî jê re an di pêşayê de yani pêşayê de rabe an ev bisekinîne gerek jin jinê yani bişecîne vê çiteha de. Yani ne her kes mesela hej warê siyasî dike, ne hej ne her kes hej derketina mesela şareyê dike, ne her kes hej mesela şoxlê Ji derve dike mesela dixwazin ji gelek jin hene dixwazin mal de yani malê jin dike şoxlê adî bikin yani bes ne lazim e mesela pêşa jinê dî de jî bisekinê yê dixwaze yani ew jinê dî ber min ew ji nêrînê wa derxin ji derve ew metalîbê wa derxin yani çita wa vê ji war pêk tînin yani bes ino pêşiya wa de nesekin ne çitek dî. Belê te got civaka me ya kurdî civakek şerqî ye. Ekîd e yanî şerqî ye ji ber welê yanî bes ber min jin yanî jina pêş bikeve ji nehiya jinê ve di tişta de tê yanî şikandin. Ya jina jê hatî bê meselen ya pêş bikeve carna jê jin hene meselen dikarî bijî munafis in jê re yanî dixwazin piçkî bişkînin vê tiştê yanî munafis in û jin jê hene nika wê yanî wek wê jinê bikin yanî Dixwazin yanî bişkînin vê tiştê yanî û nika weke wê bikin bes dixwazin bişkînin yanî em dixwazin yanî jina nikar bijî jinê bişecînê yanî dê pêş. Hêvî FM ber me bîm tişteke gelkî baş e yanî bêhtir nisba yê tê de dişuxulin bêhtir jin in yanî ev tişteke gelkî baş e yanî tişteke nû e ser me re yanî di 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 kên yanî ti cara mesela îzaa li cime çî nebîne di mentiqê de xasa zimanê kurdî û keçikê li cime hazir dibin di evê de ekî de yanî astengî dîtin heta gihana vê merhela niha haliyen tê de. Bes ev jin tiştekî gelkî baş e yanî cihê serfirazî ye xwe keçik tê de û îzaekî dirakin nisba bihtir tê de keç jin in yanî. Gotina te ya dawiyê ji jina re tu çi dixwazî bêjî jina ku xwe pêş bixin? Dixwazim bêhtir yê bixwaze pêş yanî pêş bikeve. Tişta kirî serê xwe de nû pêş bikeve teban bike û guh nede tişteqaliya. Teban wek em gotî mujtemea me şerqî ye ku tu guh bidî tişteqaliya tiştekî pêş de naçî. Tişta dibîne rast pêş de here û tu jî ne hewce ne sual bike û tu ne li kesî tişteqalî kesî vegerê. Belê em gelek spasiya te dikin. Spasiya we dikin û hazir bîna we. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe ya vê heftiyê. Heta xeleka ku dî û heftiyek dî hîn bimînin di xêr û xweşiyê de.